Mamoste ez Qamişlo ma mamoste. Kerem ka. Mamoste em Tirkî jî zanin Qamişlo. Em xelkê Qamişlo bi Tirkî jî diştexlin. Em bi Erebî jî diştexlin. Ez ê pirsiyar kêşte bikim. Tu mallayî ma ne? Şenaan qewmin ala qewm çi ye? Belê. Tamam. Şenaan qewmin ala qewm. Tamam. Te xelet te te ayet xelet ka ayet bi temametî bixwînim. Min Kurd û Kurmanc ji te got şenaan qewm. Tamam. Tamam baş e. Neydi gudarî bikim. Yani derdê te ne elmandine. Derdê te ew te min diceribênî. Yani derdê te cerbandina min a ka tu zanê yan tu nizanê ez ez ji te re ez ê bêjim. Derdê te mexseda te ne elmandina. Rabbê alemê Mesela serê ayet ez ê ji te re xwînim. Wela yecrimennekum şeneanu qewmin ala ella ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Aleykum selam ka müsaade bike ez vê ayetê mane bikim. Mesela adaleta İslamê di vê ayetê de ye. Selamu aleykum Seyda. Aleykum selam. De ka müsaade bikin. Taz Bila gotina min biqedin ji nû selam bidin. Got dor hate we selama xwe bidin. Müsaade bikin. Ka Niha bila kes newê mêvan newin heta dorodoro yek bila biqedê herê mezina ayet ez dîsa mane bikim mezina nabera ştegalî de qut nekin ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. ربي عالمي بقلي باور من دا. أو كينو بغدا ويا قوم كيرا. ولا يجرمنكم بلا وسوق نكي وناجوي. أو كين شنآنا ويا قوم كيرا. كينو بغض وعادزيا ويا قوم كيرا. بلا والناس سوق نكي وناجوي على ألا تعدلوا. جو إيدي والبوارا وان عدالة نكن. اعدلوا. البوارا وي قومي جي ولو جوان عاد جيبن. عدالتي بكن. هو أقرب للتقوى. بهتر نزيكي تقوايا. يعني أب سربا كافرين مكة تاني. أب كافرين مكة. هر چقا ظلم مسلمانا كربون. مسلمان جوالاتي واجب. Seyda ez karim sewakê ji te bikim. Ka hêdî hêdî niha no. Gotina min bila biqedê. Ka niha mêvana newênin. Mêvan bila niha newin. Yeko yeko bila werin. Yeko yeko. Yani kafir Seydayê min. Welew çiqas zulma cî mekirbin. Ya Rabbi ya İlahi. Ya kawan newênin û. Heta yek neçê bila yê dî newê. Yek bila doro doro. Heta em ji yekî safî nebin ê dua newênin. Wela yecrimennekum yani qewmekî kafir a çiqa zulm jî li me kiribê çiqa neheqî jî li me kiribê tamam ew bêminetî ya em jî em ê şerê wa bikin. Lê got bû meseleke daweke dinê mesela em ê bi wan re muamela edaletê bikin. Nebê wela berê neyar em neyarê hevdû bin naxwaze wî xapênim ez ê xayintiyê lê kim ez bê edaletîtiyê ez ê li bi wan re wî kim na. Kêlîka şer bêminetiyê hûn ê şerê hevdû jî bikin lê got bû meseleka heq û hiqûq û edaletê hûn dibê got pêre xweş muamele bikin. Nebê wela em ê heyfa xwe lê hilênin. Mesela sehabiyê Pêxember aleyhî selam yek esîr kete destê muşrikê Mekkeyê de. Yani bi xayintî lê kirin çilo bû hinek hatin qebîlekek hatin ba Pêxember aleyhî selam got ka hinek sehabiyê xwe zana Quran ji me re bişêne em Musulman bûne deqene İslamê ji me re bişê bêjin. Pêxemberê me şeş heb sehabî ware şiyandin ku hûn herin ji wê qebîlê re İslamê bêjin. Ev van kesa di rê de xayintî li wan kirin hinek kuştin û di doh jî teslîmî muşrikê Mekkeyê kirin. Van muşrikê Mekkeyê ew zilam kuştin. Yek jê hê got nekuştin got bila aqrebayê me yî derve got werin em hemû bi hev re weka îhtîfalekê, weke torenekê, weke şahiyekê, weke zêwekê em ê li dar xin, em ê wî wilo kuşin. Di mal de heps kirin weke kirine odekê de. Got wê bê nêzî guyîdê wî bikujin. Ji xwediyê malê re got got ka cilêk kêrikê. Yani Musa, navê wî Musa ye. Yani yê got mûyê xwe pê jêkê. Deqana xwe paqij bike, mûyê laşê xwe bike. Yani ji min nêre xwe hazir bike. Pîreka malê jî kêrik anî dayê da cuzan, navê dibê cuzan. Bi erebî dibê Musa. Musa danê ji bo ku mûyê laşê xwe jêkê, xwe paqij bike, xwe temîz bike. Û di wê navberê de zarokekî malê wilo çala bika, wilo hema birêveçûnê birê bi meşê ketibû. Zaroka xwediyê malê jî. Diçe wê oda wî mehkûmî. Xebabê kurê Eret. Diçe oda Xebab. Dera ku Xebab lê ye. Xebab wî dêne ser kaba xwe, pê re dileyîzê, pê re heneka dike. Dayika wî li kurê xwe digerê ka kurê min? Hemen tê bîra wî dibê wela hebê nebê çiwe oda Xebab. Wilo bi tirs, bi kelecan, bi tirs tê ber devê dêrî dibê wela vêga kurê min çûbê cemê wê kurê min kuşê. Dibê Zeynê got vaye kurik daniye ser kaba xwe, pê re dileyîzê, pê re heneka dikê, pê re kenê dikê, weke ku zaroka wî ye pê re dileyîzê. Gava xebat çav pê ket got qey ditirs got ditirsê ku ez vî zarokî zirarekê bidimê de got na wallah min zirarê nikarim bidimê de. Ma çi gunhê vî zarokî heye? Erê we ez hilşitime ji kuştinê re lê ev zarok masûm e. Mesela adiziya wî ji wî qewmî digel goyê wî bikujin wî sewq nekir got îdî bêedaletîtiyê bike bê nexwazê vî zarokî bikujim. Ya tu wî zarokî bikujî ev zulm e, bêedaletîtî ye. Çi gunhê vî zarokî heye? Îdî wiha renga Mînakê wê di tarîx û dîroka Îslamê de zehf in. Fêmo, ha êdî vî kesî hat ev sualeha ji min kir derdê wî ji bo cerbandina min bû, lê baş elhemdullah hikmeta îlahî tê de bû, ava bi xêra wilo ev ayet ev mijar me anî bîra xwe. Erê kerem ka.